خلک ji bajarên kantona Cizîrê ku îro çalakiya nûbetê dewr girtin di roja heştêyan de şeva bendavê bi dîlan û govendan xemilandin û çêgîhana me ciwana cuma coşa gel ji me re ragihand. Vê êvarê gelê bajarê Dêrek girgelek çilaxa û Tulkoçerê digihêjin bendava Tişrînê. Îro heştê roj derbas be li ser nûbeta bendava Tişrîn ku gel bi coş û heyecan û moralekî gelekî xurt li vê derê nûbeta xwe dewam dikin. Gelê kantona Hesekê jî li vir e û gelê bajarê Dêrikê jî gaşiye vir. Her du bajar an ku heşt bajar bi hev re niha li ser bendavê kom bûne. Dîlaneke gelekî xweş digerînin ez li vê derê rast peyama yadê bigirim. Yadê silav ji bo te tu îro gihaş bendavê. Peyama we çi ye? Peyama me em îro hatine piştgiriya qesedê bigirin, şervanê xwe bigirin, eyda xwe pevra pîroz kin zarokê me re min nehişne tenê em hatin pevra pîroz kin eyda qurbanê. Belê, cejna Remezanê ye. Tenê du roj mane ji cejna Remezanê re gelê bajarê Dêrek gundên ku pê vegirêdayî girgêle gurim mêlan û çilaxa têne li ser bendavê da ku cejna Remezanê bê şervanên hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û yekîneyên parastina jin YPG ku di nava tûnelên şer de desanên li hengiyê de nivîsînin bi wan re cejna Remezanê pîroz bikin. Li van dîmenên xweş û dîlana xweş temaşe bikin.